Belê temaşevanên hêja seredana Serokê Partiya Komarî ya Gel, CHP, Kemal Kiliçdaroglu bo Amerîka bêguman di raya giştî ya Tirkiyê de bi awayekî balkêş tê şopandin. Ji ber ku seredana Kiliçdaroglu bo Amerîka bi taybetî ji alî medyaya ku nêzîkî hikûmeta Tirkiyê ve wekî pêwendiyekî di asta di rastiya xwe de ku Kiliçdaroglu îro nûneratiya Tirkiye nake, nikarê bike, çawa dê biçe Amerîkayê û li Amerîka dê pêwendiyê li gel Amerîka deyne. Di vê çerçeveyê de jî Serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu da diyarkirin seredana wî bo Amerîkayê dê Amadebûna çendîn civînên think tanksa bê ango dezgehên ramanî, her wiha dê li gel kesayetiyên mafên mirovî biaxefe van mijaran, digel Profesor Doktor Ahmet Özer pisporî siyaseta navxweyî ji Îzmîrê em dê bigirine desta silav kekê Ahmet. Kek Ahmed. Destpêkê de ez vê bipirsim, niha rêjeyê dengên CHP di rapirsiyan de li li cem Kurdan zêde dibin. Egera wê tu bi çi ve girêdî? Yanî CHP ku 90 salan li gel Kurda dûr bûye ji hev û dû, gelo niha nêzîkahiyek rû dide? Destpêkê de vê bipirsim. Belê. CHP çawa te gotiye ewa berê da hinekî dûrî Kurda bû. Kemal Kiliçdaroglu dixwaze bibe namzetê serokê Tirkiyeyî. Ji bona wî ewî deklere kir got ew pirsgirêka Kurda ez ê bînme holê û ez ê çareser bikim. Piştî wî jî niha masak çêkiriye, navê wî jî lêkiriye Doğu Masası. Heva çend cara bi wekîla ra, bi belediye reîsiya ra çû Wanê, Agriyê, Diyarbekirê, Batmanê. Li ser wî niha xelkê vê derê, kurdên vê derê hinek îlgiya wan li ser CHP'ê çêbû. Kiliçdaroglu jî ji vî îşî gele memnûn e. Eger ku ew ê bibe serî û vê polîtîkayê rast bimeşîne, ez bi war im wê li Ardahanê, Qersê, Wanê, belkî Erzincanê, Erzurumê, heta Diyarbekirê, Mardînê miletvekîlî wê derxe. Eger niyeta wî û armanca wî ew e ku eger ku li van dera Pîla derxe wê sê tişta pêk bîne. Ya yekemîn eva 35 sal e li van dera milet vekîlê CHP'ê derneketibû. Ya duemîn eger vê derê vekîl derkevin û wê destê wî xurt be eva pirsgirêka Kurdan jî wê çareser bike. Ya sêemîn jî wê derê eger ku vekîl derkevin ewan wekîlan dikarin piskilêkê Wanê, Batmanê, Mardînê, Diyarbekirê bibine Meclisa Tirkiyeyê wira bîne ziman wî çaxî jî belkî vana van mesela çareserî çêbe. Ya ya duduya jî ya ya armanceke Kiliçdaroglu ev e ya duduya jî niha dixwaze îşte ew çû Roboskî çû memleketê dinê dibê kî gerekî Me gelek meriv aciz kirine, gelek işte piskilêt çêbûne, kuştin çêbûne, tedayî çêbûne, gerekî em heqê xwe heqa helal kin, em helalletî bîne holê. Lê yê ku sûc kirine, yê dizî kirine, yê işte feqî kirine, ewana em nikarin ef bikin, em ê wana jî çi sûcê wan hebe, em ê wana yargılamış bikin. Û cezayê wan çi be gerek bikişînin. Kekê Ehmed belê Kekê Ehmed tu dizan Kekê Ehmed di rapirsiyan de Kekê Ehmed di rapirsiyan de di rapirsiyan de niha dengên CHP di zêdebûnê de ne. Dengê Tifaqa Milet di zêdebûnê de ye. Dengên Tifaqa Cumhur kêm dibin, ê Serokkomar Erdogan kêm dibin. Gelo niha diyar dibe ku Kemal Kiliçdaroglu dê bibe namzetê Serokkomariyê tu çawa dibînî? Erê yanê ez texmîn dikim eva çar pênc meh e Birêz Kemal Kiliçdarogluyê. ku wê bibe namzeta Serokkomarê Tirkiyeyê wisa dixebite. Û duh jî pêr jî Îzmirê wisa gote heval û gurê min. Got ez derketime rêkî ez dimeşim yek vê rêyê de min re nayên bira veqetin. Ya dudiya jî di ewa îtifaqa millet navê wî dibêjin millet îtifaqî wê derê hinekî Bilêk hene. Ew jî wê demê ew Akşener, Meral Akşener ji MHP'ê veqetiyabû hatibû partîk çêkir lê berê nedikete seçimê de Kemal Kiliçdaroglu 15 hev vekîl danê ketin niha hatine vê durumê. Paşê got ez ê ez ê herime merkezê. Ya niha hinek yanlişî dike. Ewan yê milliyetçî, hinekî heta irqçî di nava wê partiyê de dengê xwe bilind dikin. Dibêjin yekî îşte em bi HDP re em têkiliyê xwe nekine yek. Ê wextê ku tiştekî wisa were holê ewa jî tiştekî wisa zerarekî naçe serî çunkî Ewa Îtîfaqa Millet û ya Cumhur yanî ya akp, MHP her dik jî 40% qazanc dikin niha. Ew seçmenê Kurda û HDP reya xwe bine kî terefî ew ê qazanc ke. Ez texmîn dikim eger ku Kiliçdaroglu bibe namzeta Serokkomarê Tirkiyeyê Kurmanc, Kurd û HDP wê rey bidê. Eger mesela ew nebe, em bêjin ew belediye reîsiyê Enqerê heye Mansûr Yawaş, ew bibe aday, Kurmanc, Kurd reyê xwe nadine wî. Eger ew ser belediye reîsiyê Stenbolê Ekrem Îmamoglu bibe, Kurd wînî jî dihebînin. Lê belê hê diyar nebûye, bellî nebûye, ez texmîn dikim du diyê Ekimê de wê civînekî çêkin li merkeza CHP'ê wî çaxî hêdî hêdî wê êdî vê namzetî bîne holê. Zaten xêncî Kiliçdaroglû jî kesî xurt bêje ku ez namzet im gerek ku min bêjim tune ye. Belê. Çünkü ew partiyê dinê hemû piçûk in. Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi û Demokrat Partisi zaten ewan reyê wan wê derê yek ya mezin partiya mezin CHP ye yek jî ew partiya İYİ Parti heye. Ema ez texmîn dikim namzetî Kiliçdaroglu yan wê bêze ez im yan jî kê diyar ke ew ê bibe. Yanî Belê kekê Ehmed kekê Ehmed dixwazim belê kek Ehmed belê kek Ehmed seredana Kiliçdaroglu bo Washington seredana Kiliçdaroglu bo Washington tu elaqa wêna bi hilbijartinên Tirkiyê re heye? Em nebêjin tune herhalde rast nîne. Elbette kî yanî niha tabî Kiliçdaroğlu diçe wê derê wê bi ew kê re Berry Sanders sosyalîst namzeta xwe danîbû. Wê niha diyar wê bi wî re hevdîtinekî bike û hinek wê derê ew sivîl toplum hene örgütê wan a bi wan re wê were cem hev xeberdana bike. Lê belê pêşiya seçimê wextê ku here Amerîkayê eger ku vê re girêdayî tune be jî xelk jî muhalefet jî û îktidar jî wê bêjin bona seçimê çû. Zaten wextê Erdogan jî pêşiya namzeta xwe danîbû partiya xwe çêkir ew jî çû Amerîkayê. Belê. Têkiliyê Tirkiye û Amerîkayê gelek mezin bi hev re hene. Tirkiye hem hem üyê NATO'yê ye, hem müttefikê Amerîkayê ye, hem jî tu dizanî serokê Amerîkayê gotibû kî Erdogan bi riya seçimê here. Belê. Em naxwazin bi vî bimeşin. Niha jî tu dizanî tiştekê dinê hate ew jî Erdogan du tiştê mugayîr bona bona işte serokwezîrê ya yekî çû çû ew S-400 dibêjin füzê li Rusya. Belê doktor. Ya dudiya jî niha jî diçe dibê em ê tevê Şangayê wextê ku heta tîne holê Amerîka bi. Bi wî re rê here. Ez texmîn dikim Amerîka jî Ewropa jî êdî dixwazin kî Tirkiye eva îktidara were welgerandinê. Yê ku demokrasiyê, hiqûqê dihebînin, însan haqlarî dihebînin, pirsgirêka Kurda wê bîne holê çareser bikin. Dixwazin ew werin. Ez texmîn dikim jî edî 60 xelqê Tirkiyê hem Tirk, Ereb, Laz, Çerkez ewana êdî dixwazin kî Belê gelek spas peyama te gihişt Profesor Doktor Ahmet Özer pisporê siyaseta navxweyî ji Îzmîr til gel me bûyî. Spas bo te.